Zebûra 16. Ya Xwedê, tu min xay ke, çimkî min xwe daye bin siya te. Min gote Xudan, tu yî Xudanê min, bê te tu qencî ji min dernayê. Ez demana pîrozê te ye li ser dinê û esilzeda me. Bira ji derd û kula çavê xwe venekin, ew ê di Xwedê mayîn xwe digirin. Ez mîna xûnrêtina wan xûnê narêjim û navê wan nadime ser zarê xwe. Xudan ne para wertî û kasa min, tu xay dikî peşka min. Gelek cêd xweş para min ketin û wertiya min li min xweş hat. Pesnê Xudan ez ê bidim, ku ewî ez şîret kirim. Heta şev jî dilê min re xeber dide, min hîn dike. Her tim Xudan ez pêşiya xwe dibînim. Çimkî ew li milê minî rastê ye, ez nalikumim. Lema dilê min şa bû û ziman devê min da reqisî. Nefsa min jî bi gumanê ve rehet bû. Çimkî nefsa min diyarê miriya da nahêlî. Ne jî dê bihêlî ku pîrozê te rizîbûnê bibîne. Tu riya jiyînê nîşanî min dikî. Şabûna mezin e li ber dîndara te. Xazlî ye, milê te yê rastê ye her tim e.